Hemd ji Xuda re bin, bê hijmar selat û selam li ser Resûlê Xuda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, tişkî goyaniş di nav me de meşhûr ez ê we bînim ziman. Di nav miletê de meşhûr e dibê di orta her du îda de. Yanî di orta eyda Remezanê û Qurbanê de dawet nayên kirin û mah nayê birîn. Ev tişkî yaniş li gelê xwişk û birayê misilman, yanî tişkî werê, yasaxek werê, gunehkî werê dînê îslamê de tune ye. Bîlekîs di orta her du îda de dawet jî tê kirin û mahr jî tê birîn, yê terkî ew dahweta ku em dikin li gorî şerîetê, li gorî sunneta Pêxember eleyhîsselatu weselam be. Bîlakîs daweta Pêxember eleyhîsselatu weselam û diya me Aîşe yanî mahra wan di orta her du eyda de hatî birîn. Yanî di meha Şewalê de mahra Pêxember eleyhîsselatu weselam û diya me Aîşe hatî birîn. Yanî tişkî werê tund di nav milet de meşhûr e, hinek tişt meşhûr in li ser zimanê milet, halbikî wana di îslamê de tişkî werê tune ye. Ji ber wê yekê di orta her du îda de hûn karin Mehrê jî bibirin û hûn karin dahweta xwe jî bikin, siqintî tune. Heta li gorî mesela ku mehra Pêxember eleyhîsselatu weselam û diya me Aîşe di meha Şewalê dorta her du îda de hatî birîn, mere karibê daha çêtir jî. Yanî siqintî tune ye. Tişkî di me behsa dawetê vekiriye, ev jî gelî birayê me yî gênc. Malûm e gelek anha ji tirsa dibê tişî ku em pê îdara xwe bikin, em nikarin bizewicin yanî dikevin tirsa ku nikarin kufleta xwe xwedî kin, nikarin mala xwe bi hev xin. Ew jî tişkî yaniş e, dibê sê heb însan Xwedayê Teala alîkarê wan e. Yek ji wana ê ku di reya Xwedayê Teala de cîhadê dike, Ê dîtirê ew yê go deynê xwe dixwaze qapat bike û çabalamîş dibe Xuda alîkarî wî ye. Ê di ewî gêncê go dixwaze bizewice Xudayê Teala alîkariyê wîyayê jî. Duşinmîş bibin ew Xudayê go li mala keçikê rizqê wê dişîne û li mala lawik jî rizqê wî dişîne. Çaxa ku hûn her du bibin yek jî, wê Xwedayê Teala car di rizqê we bişîne û wê daha bêtir xêr û bereketê bike qismet û nisîb. Ye terkî hal û hereketê me, dawetê me, her tiştê me li gor emrê Xweda û Resûla, sunneta Resûlê Xweda bin. Yanî ye terkî em ji çarçefa dayra Îslamê, Rêçka Îslamê dernekevin ê di tev wê Xwedayê Teala alîkar bi ji me re. Ji niha di Xwedayê Teala çi gêncê me çi xwişkê me Xwedayê Teala zilamnî salih go di rêya dînî Îslamê de bike qismetê wan. Gêncê me jî Xwedayê Teala pîreknî go ewladnî wek Hezretî Hesen û Hezretî Husên. Terbiya kir wek a Hezretî Fatîme xîza Pêxember aleyhîsselatu weselam bi wan re bike nisîb, bimînin di xêr û xweşiyê, selama Xuda, bereket û mexfîret û rehmeta Xuda li ser we teva be.